Di roja 24 ê vê mehê de pêşangeha hunermendê grafîtî yê Brîtanî Banksy li Roma paytexta Îtalya vebû. Banksy çalakvanê siyasî û derhênerê fîlma ye û ya herî girîng şêwekarê grafîtî ye ku li ser dîwarê kolanên Bristol nîgarên bi wateyên siyasî çêkiribû. Banksy di sala 1974an de ji dayik bûye. Lê ew di jiyana hunerê de baş nehatibû naskirin. Lê berhemên wî yê bi wate li ser dîwara bala xelkê kişand. Bi taybetî ew nîgarên ku destnîşana babetên siyasî yên cîhanî dikir, dibin babetên li dijî şer, li dijî kapîtalîzm û daxwaza azadiyê xwepêşandanê li dijî tund û tijiyê. Well, the exhibition is very exciting. Ev pîşangeha gelekî balkêş e ji ber ku ev cara yekê ye muzexane bi serê xwe pîşangehekê ji berhemên Banksy bi pîvanên berhemên wî çê dike. Li Muzexana Palazzo Cibolo li Romayê li 120 berhemên Banksy pêşangehek vebû bi navê şer, kapîtalîzm û azadî. Ku piraniya berhemê vê pêşangehê li ser babetên girîng di cîhanê de bû. Mîna şer, azadiyê û xwepêşandanê kolana li dijî rejîmên diktator. Well, I think firstly there is a sort of certain romance in this. Ez bawer dikim çîrokek hezkirinê di vê navê de heye. Çîroka Robin Hoodekî nenaskirî di çerxa 21ê de heye. Berhemên wî ku çîroka xelkî dibêje gelekî zelal e û ew gelekî rewan e û gelekî jîr e. Bi van berhemên tûj û sade û rengên kêm karîbû bala xelkê bikişîne û dîwarê muzexanê bixemilîne bi van berheman. Li gorî rojnama BBC ta niha kesekî wekû hunermend Banksy bi hunera xwe mijarên girîng yê bi mirova girêdaye negihandiye cîhanê. Bi wate û bi ciwaniya hunerê jî. Banksy bi hunera xwe tîne ziman, rola hunerê û giringiya wê di gihandina dengê xelkê ji cîhanê re. Huner di nava xwe de ciwaniye her wiha jî dengekî bihêz e. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.